Wala rojî rojî dinya hênik û xweş û mere ne nexweş be ne arîza marîza mere tune be baş e. Yekî arîza wî hebe ji Xwedê malûm min nikaribe bigire ew jî sorina wî tune. Niha xweş e loma berî tişt tune bû xwarin tune bû vexwarin tune bû aniha her tişt heye. Û êvarî deh turla em dixwin. Ma ne nameta Xwedê. Jê mere mere neg negire dêmek mere ma nakur. E. Suhûra xwe bixwin bê suhûr rojiyê negirin ne baş e. Û û suhûra xwe hûnê bixwin û zaten êvarî mela azan dide mirê fitara xwe veke û hêdî hêdî mere veke. Zêde mere mîdê xwe tîqa basa danegire. Terewîh zaten ji bo xwarina êvarî mere dixwe bi mere terewîha neke sîndirmîş nake mîde hequs. Jar gi mere mere terewîha jî bike ew xwarina êvarî mere dixwe hek hebkî mere rehesiz bike jê wê bifirikîne. Walla hîn rojiya me xweş derbas dibe û tu bi rastî bixwaze vê rojiya bi bereket bi testê tu însanî nakeve û Xwedê sebrê dide û Xwedê zû dike êvar û zû dike sibe jî. Tu bi rastî bixwaze mere nizanibe çawa dibe nîro û dibe êvar û Xwedê sebrê jî dide. Ez tawsiyeyî tuma îslamê gişî dikim, însanêkî nexweş bi zaten nagire û însanêk karibe bigire bira ji xwe re bigire, bira gunhê xwe ji xwe re wenda bike. Ev rojî bi destê tu însanî nakeve û Xwedayê Teala înşellah yanî vê rojiya me gişî ji me re bi qebûl bike û bi limê özellikle jî rojiya bi limê, rojiya bi limê bi xêra wê daha pirtir e bi îzna Xwedê û Xwedê ji me gişa re qebûl bike û ji bo kî vê çîka we jî hûn hatin cem me em we peyivîn û ji bo televizonê we dengê me derxist ji milet re em teşekur dikin û mala va we û bi xatirê we sabi Xwedê ji we razî be. Eyd Ramazan xweş derbas dibe yanî. Ramazanê em ji xwe darin terewîhê xwe dikin û li mêja xwe dikin heta li mêja sibê em radikin em darin malê vedikevin. Em çi bikin? Zarok û kurê me na wê çaxê û na îmkanê wê çaxê ê na ne wekeve ha. Ana wê çaxê em em dihatin rojî çêdibû apekî me bû digot me her Mêrdîn dawet 4-5 teneka helaw tanîn her kê malek teneka datanî me çênîke kêm e geçima xwe dixwar. Ana tu sed çeşî datîne ser sifrê çavê te jê têr nabe. Remezan bağlî niyetê ye. Niyeta me re quwetlî be, Xwedayê Teala yardimçî. Niyeta me re xerabe be, zaten me re li ser sifrê be jî me re birçî. Me re li ser çem be jî me re tî ye. Şev û ro ez şixulîm paleyê bi dîwarê camêrê xelkê dostê wek hazira bi her teşkîlatê em dişixulîn jî me dîsa jî rojî digirt. Rojî ne xema me bû, niyeta me quwetlî bû. Hema niyeta îro xerabe ye. Ji bo çi xerabe ye gelo? Ji bo çi xerabe ye? Niyeta me îro gencê me xweşik in. Hema xwarina wan piskivît e. Xwarina wan sene yaxî ye. Quweta wan tune. Dims tune. Helaw tune. Mewîj tune. Bastêq tune. Sicoq tune. Mastê xweşik tune. Rûnê xweşik tune. Birxulê xweşik tune. Nîskê xweşik tune. Eşter bibê meyira xweşik tune. Vana xwarina me ne xweşik e. Erê em dibêjin derê van kek meka tişta mişta hebkî ez fealê wan nizanim yaşê min çûyî wana bi kêrî însana nayê. Ewla ji devê wan dikeve birçî ne. Qenaat jî kêm bûye. Bal bi qenaatê ve. Ev Rojî, ev limêj, ev teşkîlat baxlî qenaatê, baxlî îslamê yî. Ez gişa çavê we gişa maçê dikim û rojiya we gişa ser xêrê be û ev Remezana mubarek ji we gişa re bi xêr û xweşî be. Û di nav zarokê xwe de, di nav çolix çocixê xwe de û Xwedê avkê li vî agirê meke û Xwedê me hedayet bike û Xwedê me baş bike, Xwedê qenciyê bi ser me bibarîne. Remezan îsa hênikê pir xweş derbas dibe û xweş yanî jî nemet ma çawa derbas dibe nemet xweş hênikê xweş derbas dibe. Remezanê berê germ bû, zor bû, paleyî bû, filan bû, bêvan bû. Ê ana tiştûn rehet ma giş boş in ma ana ana mere karî sê roja serev bigire ma ana qolay ye. Yanî ana nimet e.